Ez di serî de jinên ku di jiyana xwe ji têkoşîna berxwedana jinan de ji dest dane, hatine qetilkirin bi rêzdarî bi bîr tînim û vê rêyê de jinên ku dimeşin hemûyan silav dikim. Hevalo, hûn jî dizanin ev hilbijartina 14 Gulanê herî zêde ji bo me jinan girîng e. Ji ber ku ev desthilatiya AKP'ê zêdetir êrîşên xwe li ser jinan zêde dike. Ji ber ku ev desthilatî dizane dawiya wê bi destê jinê bi hêza jinayê were. Em bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê bi vê ferasetê bi dîsa em dîsa jiyan em ê dawiya vê desthilatiyê bînin. Ji bo vê partiya me Partiya Çepên Kesk bi rastî jî tiştekî baş kir li hejmara namzetên jinan de herî zêde jin nîşan xistin û em gelek bi serî ve bilind kirin. Niha jî dor dora me ye hevalo. Em ê namzetên xwe yên jin hemûya bişînin meclîsê û em ê tevayî ser bikevin. Hevalo dawiyê de hûn jî dizanin duh li Amedê sedî zêdetir hevalên me yên parêzer, şanoger, siyasetmedar, rojnameger û nûnerên saziyên me hatin binçavkirin. Ev operasyoneke. Bakma bana, bakma ey. Bakma tıraş, bakma bana, bakma ey. Dağlara, dağlara, dağlara doğru. Çalışırlar ıslanacak dağlara doğru. Sarı sıcak ak çiçekli dağlara doğru. Ordu ordu çekip gider haydi çekleri. Bakma tıraş, bakma bana, bakma ey. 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 Thank you.